Navê min Ferzende, ez ji gundê Textim sala 1986 a ez hatime dinê li vî gundî. Ez sala 2002 de ji text derketime. Ez li metrepola li Amedê jiyana xwe berdewam dikim. Anha bi mêvanî hatime gundê xwe. Ez li karê înşatê dikim û ser çanda Kurdî, ser çanda dengbêjî dixwazim stranekî ji we re bêjim. Strana Dewrêşê Evdî. Çanda dengbêjî ji malbatê xalê min, pîra min ji wan me girtiye, wan jî ji bavê xwe girtiye. Ji bo viya dengbêjî hinda nebe demekî dengbêjî êndî wenda dibû. Ji bo ku dengbêjî çanda Kurdî neyê hindakirin, ji bo wê me xwestî em tim dengbêjî bijîn, vê çandê bijîn, bînin ser ziman stranên dengbêjî. Ji bo vê yekê em hînî yanê dengbêjî bûne. İca çîroka Dewrêşên Evdî, Dewrêşê Evdî Kurdê Êzîdî bûye. Dergîsiya wî, dilê wî di qîza Îskan Axa da bûye. Îskan Axa serekê eşîra Dimilya bûye. Dimilî jî bi rastî ji me Zazayê re dibên Dimilî. Îcar gava sê eşîr bi ser Îskan de digirin, wê Îskan gotine şer lê vekirine, em ê bi te re şer bikin. Ji ber wî Îskan gotiye ji peyakî xwe dişîne mala Evdo, Evdo bavê her sê lawe ye. Çîno Gula Kaptan, Îskano Eshedê Piçûkê bira û Dewrêşê Evdî Aslanê mêra gotiye em ê bişînin bira ew her sê werin bikevin vê cengê, vê cengê ji bo nav û namûsa me biparêzin, ax û namûsa me biparêzin. Ji ber wî vana şiyandine Evdo gotiye ji wî peyayê re ji Heso re gotiye gotiye hera cem Îskan ji Îskan re bêje lawê îşê min û her sal her sê lawê min ji bo Îskan gelek nav û namûs qazanc kirine. Ji ber wî pişt çiqas pişt daye Îskan, Îskan gotiye Dewrêşê Evdî qewalê nav Êzdiyan e. Êzdiyan e ji ber wî ve îcar gotiye îşê min û her sê lawê min tune li nava şerê we êl û eşîra gava Eshed ji wê derê difatile Dewrêş serê sibê bi tevî misîna xwe girtiye wê derkeve derve li wî nihêrtiye siwarkî derbas dibe çûyîna Şemlan e lê siwar ne Îskan Başî Mîrê Milan e divê gazîke ka bira her xwe re pêşiya vî siwarî ka ev kî ye tê derbas dibe. Eshed biçûkê bira xwe berdide pêşê Heso divê Heso bi te xêr e divê axa sê eşîra bi ser me de girtiye yek eşîra Şemlan e yek eşîra Tirkan e yek eşîra Qere Gêsiyan e gotine êm ê Îskan bikujin Eyşanê bavên terkê hespan e qîmetê qîzê dimilya wê here di quriş û nîva ji ber wî divê em ê Îskan û bavê Îskan eşiyand me ji bo we her sê bira divê bavê we gotiye îşê min û her sê lawê me tine nava şerê we êl û eşîra. Îcar Îskan ji Heso re deng diçe Dewrêş, Dewrêş ban dike divê Eshed divê vegere binê konê em her sê bira xwe girê din ka sibê ew kê heve ji vî şerê hanê lekekê heve dîsa li riyê me her sê bira ne. Dîsa li riyê me her sê bira ne, her sê bira diçin dikevin cengê, her sê bira li cengê dimirin û bavê wan Evdo kalekê extiyar e. Dema xeber ji Evdo re diçe divê her sê lawê te kuştine û urtê te qeliyaye. Evdo radibe bi wê extiyariya xwe diçe dikeve cengê, cengê herbê qazanc dike û derdikeve. Hemberî Îskan ji Îskan re divê divê ez extiyar im divê êdin ne wexta min û cenga giran e divê 24 saeta xortê dimilya bide ser darê ninga 24 saeta bide serê wan carê hespa ez extiyar im êdî ne wexta min û ceng giran e li wê Edûlê destgirtiya Dewrêşê Evdî ye Edûlê didin Evdo didin bavê Dewrêş ev çîroka Dewrêşê Evdî ye. Ez ê li ser vê çîrokê îcar ji we re strana Dewrêşê Evdê Aslanê min re bêjim. Divê liyane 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 berxa liyane baxa liyane berano liyane hefado liyane xweşmêro liyane. Îskan û Eyûb başî mîrê milane tevî Hesab tevî Mele Xelîl ve derketine êşê konane pê germa ke digerînin bala xwe dayê sê siwar derketin hafîza siwara. Kefenê wan li Tirkiyê hespan e serê hespan nadin destê te evd û însan e serê hespa dane destê Îskan û başî mîrê milan e divê sê eşîrê me ji te dixwazin herbeka pir giran e yek eşîra Şemlan e yek eşîra Tirkan e yek eşîra Qeregêşiyan e got neyê me Îskan bikujin edûlê bavên telkê hespan e qîmetê qîzê di milya de re di quriş û nîvan e. Liyane liyane berxo liyane boxo liyane berano liyane hefado liyane xweşmêro liyane. Qehwe jî li hundirê qehwê qehwê digerîne xor ji ser destê qehwe jî qehwê digirin bi sê tilyan ev ser xwe da dikin sê qulmane divê naxana şer keviya bi ketanê ka ji me kî boxe kî berane. Îskano bi sê denga li mele xelê dikir gazê divê divê kaxidê bixwîne li nava xortane ka kî li janê xwe dive eyane ji min re qazanc dike nav û namûsê girane. Her sal her sê lawê Evdo ji min re qazanc dikir nav û namûsê girane kele çêdikirin ji seriyane zevî çêdikir ji cendekane gava piştê da min digot dewrêşê Evdê Aslanê mêra kuşkê navê Êzdiyane. Liyane liyane berxo liyane baxo liyane berano liyane hefado liyane xweşmêro liyane. Îskan û başî mele xelî li derê qewê sekinê serdarê ningane di kaxit dixwîne li nava xortane xort herçê evê çordene pazdel ber çavê serê xwe nedêre di ber xwe da bi pîncînika erd vedane herçê evê riyê wan hene hêdî hêdî riyê xwe tevdane hêdî goyê hevdû ji hevdû re divên kesê here vî şerê hane. Bi xêr û silametê venagere nav çolix û çocixane. Qewecî qewê digerîne xort serê xwe bilind nake nanêre hundirê fincê qewane ji wan tirê di hundirê fincê qewa da jariyê marane. Mele Îskan bi sêdenga li heza dikir gazî divê siwar ve li hespê bi şemlane berê xwe bide mala Evdê Îzê kalê bavê xortane. Divê Îskan ji te re kiriye gelek silav û kelamê xwe dane gotiye bira hersê bi bax û berana ji min re bişîne ji bo ceng û herba girane ber xaliyane. Liyane liyane ber xaliyane bax liyane berana liyane hefado liyane xweşmêro liyane. Heza ziwar bûye li hespê şemlane berê xwe daye mala Evdê Îzê kalê bavê xortane serê sibane Evdo ra kirine 33 belîfê virsayê li ber pişta Evdo ne çavê Evdo bi mîn çînika vekirin Evdo ji xorta re dike qal û wesfê mêrane. Divê axa peya ve bi xwe qawekê ji qawa serê sibane divê sibeyê di ber min re naçe qawa serê sibane sê eşîra bi ser me de girtiye. Yek eşîra Şemlon e, yek eşîra Qeregêşçiyan e. Got ne mêzkan bikujin e, ji dilê bavên telkê hespan e, qîmetê qîzê di milya de re di quriş û nîvan e. Îskan e jiyan me ji bo hersê bav û beranan e, Evdo divê her sal hersê layê min ji îskan re kele çêdikirin, seriyan e, zevî çêdikir, cendekan e, gava piştê da min min digot dewrêşê Evdê Aslanê vêra kûçkê nav êzdiyan e. Hera îşê min û hersê layê min tine li nava şerê wê êl û eşîran e, serê sivan e, dewrêşê Evdê Aslanê mêran e, tevê pîceman e, derketiye yê şêkolan e. Em bala xwe daye siwarkê derbas bû çûyîn çûyîna şemlan e, siwar ne êskan başî mîrê milan e. Divê li ez hedên piçûkê virane kir qirîne divê xwe berde pêşiya vî siwarê ka ji wê de tê çûyîn çûyîna şemlan e, siwar ne êskan başî mîrê milan e. Îskana xwe ez hedên piçûkê birane xwe berdaye pêşiya siwar divê hezo bi te xêr e divê axa xêr bûye bi tevî şeran e sê eşîra bi ser me de girtiye yek eşîra şemlan e yek eşîra tirkan e yek eşîra qere gêçiyan e. Gotine em îskan bikujin edûlê bavên terkê hespan e qîmetê qîzê di milya dere di quriş û nîvan e. Îskan e jiyan me ji bo we hersê bax û beranan e bavê we gotiye îşê min û hersê layê min tine nava şerê we êl û eşîran e. Liyane liyane berxo liyane baxa liyane berano liyane hefado liyane xweşmêro liyane. Îskan me dî me deng dikir ka goyê dewrêş da dere bi sêdeng el ez hedê piçûkê birane kir qîrîne divê bi fetile binê konane sibê lekekê ev e ji vî şerê wan e dîsa li riyê me hersê birane. Hersê bira siwar bine çîno gula qaftan siwar biye li daban ez hedên piçûkê bira siwar biye li lomane dewrêş e evdê aslanê mêra siwar biye li xiyanê ledwane. Peya bine devê dîwana girane li rûnanê li ser ber û xaliyane rûniştine li nava şekalane qewecî qewê digerine kes serê xwe bilind nake nanê re hindirê fincê qewane ji wan tirê dindirê fincê qewa da jariyê marane. Gava siratê ser dewrêşê Evdê Aslanê mêran e ji ser destê qewecî qewê digre bi sê tilyan e bi ser xwe da dike sê qulman e. Her sê bira siwar dibe li devê dîwana giran e çîno gula qaftan siwar dibe li daban e ez hedên piçûkê bira siwar dibe li loman e. Dewrêşê Evdê Aslanê mêran siwar dibe li xiyanê ledane berê xwe didin çayê zêrçalê feyzê qermîtê newala tetka delavê qitka warê xelîlokê newala nexweş û miriyane. Meriza xwe berdane kozik û ker mihînane eşîr ketine meydane. Me dî dewrêşê Evdê Aslanê mêran li çîn û gula qaptan dikir gazî divê xwe berde nava şerê êl û eşîrane ka şerê birê min çewane. Çîno gula qafta ewilê dikuje serokê eşîra Şewlan e, dûra dikuje serokê eşîra Tirkan e, dûra dikuje serokê eşîra Qeregêsyan e. Eşîr lê topine Çîno gula qaftan dikujin dewrêş bi sêdenga leshet dikir gazî. Divê ti piçûkê biranî ka xwe berde nava şerê êl û eşîran ez binêrim şerê birê min çewan e. Ez hebên piçûkê birane çardeye 15 li ber çavê serê xwe nediye li ber serê xwe nediye şingînê şûrane xwe berdide nava şerê êl û eşîrane dewrêş bi sêdenga li ez hed kir qêrîne divê birêm ka tu fetile ez şerê te nava ber şerê birê te mîna şerê tûtik û mirîşkane te were ji birê xwe re bibe piştmêrekî bir girane birê te îro qazanc bike nav û namûsê girane. Dewrêjê Evdê ji wan dikuje 550 mêrê ji wan destîne 550 hespê tevê zîn û gemane daye pêş yax mîna garanê goyê gundane. Pîrekê mel'un xort ji berê ji meydanê reviyane pîrekê mel'un ketiye pêşiyê gola berê xwe bidin warê mişkane. Xiyanê ledva neyînî warê mişkane wê piyê xiyanê ledva bişkêne hebûbkane bi rima li nareyê qolincê dewrêj xin çar tilî derbas bikin binê erdane jê bistîne heyfa xortane. Liyane liyane berxo liyane baxo liyane berano liyane hefado liyane xweşmêro liyane. Çaxa berê xwe daye warê mişkan êzkan en dewrêşê evde aslanê mêrane bi xwe berdaye nava şerê êl û eşîrane piyê xiyanê ledva dişkên li hebûbkane bi rima nareyê qolincê dewrêş dixin çar tilî derbaskin binê erdane jê distîne heyfa xortane Li dûra dikujin ez hedên piçûkê birane xeber diçe ji evdora divê axa ûrtê te qeliya hesabî kî qema tek nema li ber vîna kal û pîrane. Evda divê eywax li cotê xanima dikir gazê divê ji min re bikişînin çîl bozane gema Diyarbekir de bixînin zîna Helebê serpiştê bijidînin rima new zerzengê di ber de biçikînin 33 rima yedek bikutin ber tenga vî heywan ez extiyar im êdin ew wexta min û ceng û herba girane. Evda siwar biye li çi evda bilind dikin datînin nava zîn û gemane siwar biye li çîlbazan ev derketiye serê çilon û çiyane biye nêçîrvane ji nêçîrvane serê çiyane. Xwe berdaye ji nava şerê hêl û eşîrane dinêre xort ketine tîmarê hespa yek ji yekî re divê min kuştiye dewrêşê evdê aslanê mêrajê sendiye heyfa xortane. Divê la bêbextî karê mala me nîne sê bira bi hev re bikevin şerekî giran e merez didiyê mezin dikuje ê piçûk dêle ber bîna kal û pîran e. Xort tîq û tîq û bi evda keniyan e divê kalê 70 80 salê hatiye dikuje sê eşîra distîne heyfa sê lawan e. Evda xwe berdaye nava şerê êl û eşîran e 550 mêrê ji wan dikuje 550 hespî dide pêş ya xwe mîna garanê goyê gundan e. Îskan bi tevê Mele Xelîl derketine hêşê kanûne bala xwe daye siwar serê talan derketiye. Divê her sal her sê lawê evdo ji min re qazanc dike nav namûsê giran e kele çêdikirin seriyane zevî çêdikir cendekane gava pişt dida min digot dewrêşê evdê aslanê min re kûçkê nav êzdiyane. Nizane talan maye bêviya kal û pîran e paşiya talan dikeve divê derdikeve divê ka evdo hersê bax û beran divê axa min hersê bax û beran ji te re kirine qurbane. Ti 24 saeta eşîra dimilya bide serdarê ningane xortê eşîra dimilya 24 saeta bide serê wan carê hespan ez extiyar im êdin ne wexta min û ceng û herba girane ber xaliyane liya hane liyane ber xaliyane boxaliyane beran û liyane hefat û liyane xweşmêr û liyane ay.